Dema xweş be bînerên hêja îro heştê mijdar 2021 ji rojan jî roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilê careke din dema xweş be bînerên hêja keştiyên wan noqê avê dibin, jin û zarok dimirin, bê nan û av dimênin, lê dîsa jî berê wan her li vê riya zor û zehmet e. Li gorî xwe mafdar in. Ji Iraq û taybet Başûrê Kurdistanê bi hezaran koçber li sinorê welatên di nava şert û mercên zehmet de ne. Koçberên ji Başûrê Kurdistanê dibêjin mirina wan ya li sinor ji rewşa vegera li Başûr baştir e, li ser sinorê Belarus û Polonya koçberên Kurd di nava sermayê de ne. Şer, birçîbûn, zordestî û zilma desthilatdaran, ev hemû dibin sedem ku bikevin ser riya koçberiyê. قەت لەوە نیم بڵێم پەشیمانم بە هیچ شێوەیەک، سە ساڵیکە ئا لەم شوێنە بم، نەک مانگێ، دە مانگی تر لەم دانکیخە بم، قەت پەشیمان نیم بگەڕێمەوە بۆ وڵاتی خۆم. Trajediya giran a rêwîtiya ber bi mirinê ve vê carê bû para Kurdên ji Başûrê Kurdistanê. Bi dehan ji wan vê gavê li sînorê Belarûs û Polonyayê asê mane û ti kes li wan xwedî dernakeve. بەس ئەوانەی بڕێک دەستی حیزبیان هەیە و ئەو شتانە ئەوان لەوێ دەمیننەوە تەواو. Bi hêviya ku xwe bigihînin welatên mîna Almanyayê ji Belarûsê ber bi sînorê Polonyayê ve birêketin. Hêzên Belarûsî ku li ser sînor bi cî bûne ji bo pêşî li van koçberan bigirin guleyan li ser wan diteqînin. Hejmarek ji van koçberan xwe gihandin sînor û li bendê ne ku destûr were dayîn da ku derbasî nava axa Polonyayê bibin. Di nava zor, zehmetî, sir û seqemê de dimînin. Hin ji wan ji ber van şertên zor jiyana xwe ji dest dane. Lê tevî vê yekê jî li şûna ku paşde werin zîvirandin, bi mirinê razî ne. لەبەر ژیانەکەمان زۆر ناخۆش بۆیە هاتین. ناخەڵ ژیانی خۆش بێ بۆ چییە بۆ ئەم قوڕ و چڵپاو بۆ ئەم ژیانە. ئەوان هیچ بۆ ئێمە هیچیان بۆ ئێمە نەکردووە. ئەگەر ئێمە لەبەر ئەوە نەبێ ئەوها ئەگەر ئەوە ژیانمان لەوێ هەبوایە ئەوها نەئەهاتین بۆ ناو ئەم خێمە قوڕ و دار و بەرد و ناو ئەم ئاوە. Yekane hêviya wan ew e ku welatên Ewropayê deriyên xwe li pêşiya wan vekin. Li gorî bîlancoya saziya Lûtke, tenê di nava 11 mehên derbasbûyî de ji Iraqê 37,000 ciwan koç kirine. 11 kesan jiyana xwe ji dest dan û 12 jî ji wan wenda ne. Koçberiya herî zêde jî ji nava axa Başûrê Kurdistanê ye. Qela Dizê û Ranya bajarên herî zêde ciwan jê koçber dibin. Piştî wan jî Şela Dizê, Soran, Helebçe, Seyîd Sadiq û Hewlêr tên. Bil her bi rewşa koçberan em dewam bikin li nava Derya Spî careke din koçber bi mirinê re rû bi rû man. Keştiya Saziya Civakî ya Almanya bêtirî 800 koçber ji nava deryayê xilas kirin. Her wiha keştiya Osena Viking jî li benderekê digere ku karebe zêdeyî 300 koçberan lê dêne. Koçberên ku li qada Trapani ya Sîcîlyayê asêmayîn hatin rizgarkirin. Bêtirî 800 koçberên li benda alîkariyê bûn wê ji bo du keşteyan werin veguhestin. Xebatkarên Xaça Sor alîkarî dan koçberên ku ji keşteya CI For, keşteya CI saziyeke civakî ya Alman e. Xebatkarên Save the Children ragihandin ku ji wan re hatiye gotin, derdora 170 zarok di keşteyê de hene, lê hîna zelal nekirine ku çend ji wan bi malbatên xwe re ne, çend jî bi tenê ne. CI For ku roja pêncşemê 400 kes ji keşteyeke noqîbûyê rizgar kir, Her wiha beriya rojekê jî 400 kesên din. rizgar kiribû. Rêxistina Civakî ya Elman bi daxuyaniyekê ragihand ku rêxistineke mirovî gelek alavên alîkariyê yên xwarin û betaniyan gihandiye keşteyê. Her wiha banga gelek saziyên alîkariyê hatiye kirin ku koçber peya bibin. Piştî testên Covid 19, mirovên ku pirsgirêka wan a tenduristiyê nîne wê li keşteyên ku ji bo tedbîrên taybet hatine amadekarin di karatînayê de bêne hiştin. Di vê navberê de keşteya Ocean Viking a ser bi SOS Mad Trenê jî ji bo danîna zêdeyî 300 mirovên rizgarkirî ji duh ve li bendergehekê digere. SOS Mad Trenî duh bi riya Twitterê daxuyaniyeke da û got, Bi nebaşbûna şert û mercên hewayê re tê payîn ku pirsgirêkên tenduristiyê yên 306 kesên li keşteyê zêdetir bibin. Li gorî daneyên Wezareta Karên Hundirîn a Îtalyayê sala 2020 nêzî 30,000 kes ji destpêka vê salê ve jî nêzî 55,000 koçber gihiştin Îtalyayê. Di wextekê de ku hêzên mezin yên cîhanê ji bo kirîn û firotina çekan bi sed milyaran dolarî xerc dikin, mirovahî bi birçîbûnê re rû bi rû ye. Li gorî daneyên Bernameya Xwarinê ya Neteweyên Yekbûyî li 43 welatan 45 milyon kes birçî ne. Bernameyê ragihand ku li Efxanistanê hin malbat ji birçîbûnê neçar mane zarokên xwe yên keç jî bifiroşin. Bernameya Zat û Qût a Neteweyên Yekbûyî yekê Mijdarê eşkere kiribû ku li seranserî cîhanê 42 milyon kes bi birçîbûnê re rû bi rû ne. Bername bi lêkolînên xwe ên dawî ev hejmar weke 45 milyon guherti. Sê milyonên dawî jî yên Efxaniyan ne. Li ser mijarê Serokê Desteya Rêveber a Bernameya Zat û Qût David Beasley diyar kir ku bi deh milyonan kes li ber ketinê ne û got, Pirsgirêkên avhewa û vîrusa koronayê hiştin ku hejmara mirovên birçî zêdetir bibe. Beasley anî ziman ku di rewşa heyî de buhayê pêdiviyên jiyanê bilind bûye. Û ev yek li hin welatan bandoreke xerab li mirovan dike. Bi taybet li Efxanistan, Yemen û Sûrî. David Beasley sedema van encaman jî weke rewşa awarte û aloziyan bi nav kir. Bernameya Zat û Qût a Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ji bo pirsgirêka birçîbûnê were çareserkirin pêwîstiya lezgîn bi heft milyar dolarî heye. Û ev hişyarî kir. Li welatên xizan malbat neçar dimînin ku riyên xerab û malwêran hilbijêrin. Weke mînak zarokên xwe ji dibistanê derdixin û wan di temenê biçûk de dizewicînin. Ji ber nebûna xwarinê ji mecbûrî goştê cardonan an jî pelê daran didin wan. Rewşa herî xirab jî li Efxanistanê ye. Lewma li vî welatî ji ber birçîbûnê hin malbat neçar dimînin ku zarokên xwe ên keç bifiroşin. Bi li her guherîna avhewayê ya cîhanê hîna hejartir dike, ev yek di encama lêkolînên ku têne kirin de jî Êdî bi awayeke eşkere, piştrast û zelal dibe, di lêkolîneke dawî ya Zanîngeha Humboldt a li Berlînê de hate gotin, ger pileya germahiyê li gorî pêşbîniyên heyî dewam bike, heta 2100 wê aboriya welatên hejar 63.9% kêm bibe, ji deh welatên sereke jî heşt li van di parzemîna Afrîkayê ne. Pêşeroja aborî ya welatên xizan ku bandorên guherîna avhewayê lê giran in di bin xeteriyê de ye. Di lêkolîna ku ji aliyê Zanîngeha Humboldt a Berlînê ve hat kirin de tê pêşbînîkirin ku dahata navxweyî ya nesafî ya 65 welatên xizan û dewletên giravî yên biçûk heta 2050 19.6% kêm bibe. Li gorî lêkolînê, ger guhertina avhewayê di asta pêşbînîkirî de bidome, wê kêmbûna dahata li van welatan heta sala du hezar û sedan bikêje. 63 bihnok niha ne. Li gorî pêşbîniya tê kirin heta 2100 wê germahiya global di du bihnok neh pile zêde bibe. Lê di lêkolînê de hat diyarkirin ku ger armanc yek bihnok pênc pileyî ya ji aliyê civaka navneteweyî ve hate danîn pêk were jî wê di GDP de kêmbûneke giran were tomarkirin. Ger li dijî guherîna avhewayê tedbîrên pêwîst bên girtin û hedefa yek bihnok pênc pileyî pêk were, wê kêmbûna dahata navxweyî ya nesafiya van welatan heta 2050 bibe 13.1% û heta 2100 jî 33.1. Di lêkolînê de her wiha hat destnîşankirin ku ji deh welatan ku wê di warê aborî de ji germahiya global û guherîna avhewayê bandorê li wan bike, heşt li parzemîn Efrîqayê ne. Tê pêşbînîkirin ku ger di rewşa heyî ya avhewayê dewam bike, ev deh welat wê heta 2100 bi kêmbûna 90% dahatê rû bi rû bimînin. Analîsta avhewayê Marina Andrejevîs ku koordînatora lêkolînê ye diyar kir ku guherîna avhewayê şansên geşepêdana domdar ên welatên nîvgirava başûr bi giranî dixe xeteriyê. Marina destnîşan kir ku biryarên siyasî yên heyî wê ji bo pêşîgirtina li zirara zêde ya aboriyên neteweyî diyarker bin. Di lêkolînê de pêşbîniyên sereke li ser zêdebûna pileya germahiyê pêk hatiye û li gorî wê jî wê hişkesalî û lehî her ku biçe jî zêdetir bibin. Bi her dengvedana êrişa bi dron a li dijî Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî dewam dike, Fermandariya Artêşa Welat ragihand ku balefirên bê mirov bi awayeke nizm êriş kirine û ji ber vê yekê jî neketine bin kontrola radarê. Serokwezîr Kazimî jî îdia kir ku ew êrişkaran baş nas dike û got, Demeke nêz em ê wan ji raya giştî re eşkere bikin. Şevê din li herêma Kesk a paytexta Iraq Bexdayê li dijî mala Serokwezîr Mustafa El Kazimî êriş bi dronan pêk hat. Di êrişê de tiştek bi Kazimî nebû û tenê şeş parêzvanên wî birîndar bûn. Piştî êrişê bi demeke kurt Serokwezîr Mustafa El Kazimî civîna ewlekariyê birêve bir. Kazimî di civînê de îdia kir ku ew êrişkaran baş nas dikin û got. Demeke nêz em ê wan eşkere bikin. Di vê navberê de nerazîbûnên cîhanî yên li dijî êrişê jî dewam dikin. Sekreterê Neteweyên Yekbûyî bang li gelê Iraqê kir ku bi baldarî tev bigerin û rê nedin şerekî navxweyî. Hişyariyeke bi heman rengî ji aliyê rêveberiya Îranê ve jî hat kirin. Tehranê ragihand ku ji bo eşkerekirina berpirsyaran ew amade ne alîkariyê bidin Bexdayê. Her çendî ji roja pêşî ve Îran xwedî vê helwestê be jî lê hin derdorê alîgirên wî weke berpirsyarê êrişê nîşan didin. Bi taybet jî Heşdi Şebî. Di vê navberê de Fermandariya Artêşê eşkere kir ku balafirên êrîş pêk anîne nizm firîne û ji ber vê neketine bin kontrola radaran. Berdevkê Hêzên Artêşê Yehya Resûl diyar kir ku her du balafirên bêmirov ji herêma Bakur Rojhilatê Bexdayê re bûne. Bilher li Lîbyayê di demeke ku amadekariyên dawî yên hilbijartina giştî ya 24 ê Kanûnê tê kirin de, aloziyên nava hikûmeta demkî ya welat jê derketiye, hate ragihandin ku Serokwezîrê Lîbyayê Abdulhemîd Debeybe di hilbijartina serokatiyê yên meha bê de wê namzetiya serokdewletê be. Ajansa Reutersê di nûçeyeke xwe ya spartiye çavkaniyeke payabilind yê Lîbyayê de teqez kir ku ev gav wê bibe binpêkirina eşkere ya soza bêalîbûna dema ku dest bi wezîfeya hikûmeta demkî ya welat kirî. Piştî rûxandina Muamer Qezafî li Lîbyayê yekem car e serokê dewletê rasterast ji aliyê gel ve tê hilbijartin. Di hilbijartinên bê de şansê serokwezîr Debeybe pir zêde xuya dike, lê tê çavrêkirin ku binpêkirina rêgezên pêvajoya aştiyê bibe sedema nîqaşan. Dema ku Hikûmeta Yekîtiya Neteweyî ava bû, Debeybe û endamên din yên kabîneyê soz dan ku ew ê ji bo serokkomariyê nebin namzed. Berpirsekê ji Reutersê re axivî û diyar kir ku Debeybe rojeke beriya destpêkirina fermî ya pêvajoya namzetiyê biryara xwe ragihand. Di civîna Forma Diyaloga Siyasî ya bi pêşengtiya Netewên Yekbûyî hate lidarxistin de, biryar hate girtin ku 24 ê Kanûnê hilbijartina giştî ya welêt pêk were. Bi nêzbûna Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrayê ya li nava Etiyopyayê metirsiyeke zêde xwe daye der ji bo dawîanîna şerê navbera artêşa Etiyopya û Eniya Tîgrayê hevdîtinê navbera aliyan jî dest pê kirin. Cîgirê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Karûbarên Mirovî û Koordînatorê Alîkariya Lezgîn Martin Griffith jî li Etiyopyayê bi aliyan re dest bi hevdîtinan kir. Metirsiya Etopya ji Eniya Rizgariya Gel a Tîgray bûye sedema ku li welat rewşa awarte were ragihandin. Having said that though, I wasn't surprised at all that this did happen. Berdevkê Eniya Rizgariya Gel Getichuf Reda li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku Balyozê Yekîtiya Afrîkayê li Kevana Afrîkayê Olusegun Obasanjo danûstandinên navberkariyê kir. Reda got, Bi Obasanjoyê balyozê Kevana Afrîkayê re civînek pir berhemdar hat lidarxistin û derbarê ku Tîgray di krîza Etopyayê de cih digire agahî hat dayîn. As the fighting has increased in the months since January and we will all remember Li aliyê din ve Cîgirê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Karûbarên Mirovî û Koordînatorê Alîkariya Lezgîn Martin Griffiths jî li Etopyayê bi aliyan re dest bi hevdîtinan kir. Hat ragihandin ku Griffiths piştî li paytexta Tîgray Mekellê yê bi nûnerên Eniya Rizgariya Gel re hevdîtin kir, berê xwe da paytext Adîs Abada. Hikûmeta Etopyayê ji ber êrîşên Eniya Rizgariya Gel yên serhildêr ên ku pêşveçûna xwe ya li Bakur dewam dikin, di duyê mijdarê li welat rewşa awarte ragihandibûn. Li dijî êrîşên muhtemel ên Eniya Rizgariya Gel yên li paytext Adîs Abada hêzên erka parastinê hatin avakirin. Şer û pevçûnên 11 mehên li bakurê welat bûbû sedema ku nêzû du bêhnok 5 milyon kes koçber bibin. Her wiha li herêmê bêhtirî 5 milyon kes hewcedariya alîkariya lezgîn in. ራሱን ለመከላከል መርጦ እርምጃ ወሰደ። Li Sierra Leone qezayeke mîna komkujiyê pêk hat piştî qezeya di navbera tankereke sotemenî û erebeyeke din de li paytext Freetownê dengê ambulansan kêm nebû. Heta niha ji ber teqîna ku di encama qezayê de rû dayî 101 kesan jiyana xwe ji dest dane, her wiha li welat jî sê rojan şîn hate ragihandin. Li welatê Sierra Leone yê dikeve Rojavayê Afrîka tankerekî sotemeniyê ku teqiya welat di nava şînê de hişt. Bîlançoya tankera ku şeva înê teqiya giran dibe. Serokdewlet Julius Maada Bio piştî qezaya ku di encamê lihevketina tankera sotemeniyê û wesayîteke din a li herêma Wellington a li rojhilatê paytext Freetownê pêk hat, çû herêmê. Bio di dema serdanê de daxuyanî da çapemeniyê û diyar kir ku trajediya li paytextê xemgîn e. Bio bal kişand ku di qezayê de 101 kes mirin û wiha got, Em jî ji bo zêdeyî sed kesî li nexweşxaneyê tekoşînê didin. Me hemû hewldan kir û ez spasiya personelên tenduristiyê yên li seranserî welat dikim. Li gorî agahiyên destpêkê paytexta Sierra Leonê, Freetowna tankera sotemeniyê û wesayîtekê din li hev qelîbîn û 92 kes mirin. Ji bo bîranîna kesên di teqîna tankera sotemeniyê ya li Freetownê de jiyana xwe ji dest dabûn, 72 saetan şîn hat ragihandin. Serokdewlet Julius Maada Bio di daxuyaniya xwe ya ji bo televîzyona dewletê de diyar kir ku ji bo bîranîna kesên li herêma Wellington a li rojhilatê Freetown di qezeya tankera sotemeniyê de jiyana xwe ji dest dane, ji îro pê ve li welat sê roj şîn hat îlankirin. Bio diyar kir ku divê ev ji bo Sierra Leone bibe kêliyek lêhûrbûnê û bang li rêvebirên olî kir ku ji bo kesên jiyana xwe ji dest dane dua bikin. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên cîhanî li vir bi dawî dibin û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.